Piştî ku biryara ragirtina Filme Fîstîvala Dok ya Nîvdewletî ji layê Rêveberiya Rewşenbîrî û Hunerî ve hatiye dan, vê yekê jî kartêkirinên cuda cuda li dîv xwe danîn. Dawî car jî li hember Sendîkaya Hunermendan li Dihokê xirvebûnek ji layê genc û hunermend û hunerdostên Dihok ve hate encamdan weke piştevanîkirin ji bo encamdana Fîstîvala Dihok. Sînemakarek jî karên hunerî bi taybetî itniha de weke şerekê derûnî li hember dijminan dizana û Rêveberiya Rewşenbîrî Hunerî jî dibêje, Ji pêxemet encamdana vîstavalê me gelek kar kêm kirîne. Ya me ew e em bişên ev sala jî vîstavaleka ya bijîn gelek rêk û pêk û eşe jî pêşkêşî xelkê xwe bikêne ve. Çimkî tenê vîstavala ku ev rike bajêrê Dodekê şanazî vê dikete ve. Gel cihê peywendîdar jî ku Em bişên di vê qonaxê de qurtar kin filma fîstîvalê. Muhîm em bikin ekîd dê ji kualîteya wê kêmtir bit ez bawer im lê armanca serekî ya me kirina fîstîvalê. 30-40 welat beşdariyê tê de dikin. Ev tiştekî gelekî mezin e bo Herêma Kurdistanê û bi Duhokê bi taybet ku ev rûydana an ev bûyera li Duhokê bête encamdan. Helbet ji bilî hindê jî ku ku ev wekî bûyerek wekî Çalakiyeka rewşenbîrî hunerî ev e şerekê hunerî, şerekê rewşenbîrî, şerekê nefsî, siyasî digel hemî dijminê dixwe bera û beriya hemiya jî DAIŞ'ê. Her di wê xirvebûnê de. Serokatiya fîstîvalê jî pêşbîniya vegerandin û encamdana fîstîvalê net kir û dibêje, Dana biryara ragirtinê bo eger careka dî dilê hunermend û xelkê Duhok xweş bibe û ev fîstivale di demê xwe de bê encamdan. Bi rastî jî em em çaverêyî van van rengvedana nebûyn. Lê supasî ve bi rastî bo xelkê me, bo hunermendê me, sînemakarên me, sînemakarên biyanî, sînemakarên Kurd ser her çar parçên Kurdistanê li hemî bajêrên Herêma Kurdistanê piştevaniya xwe diyar kir bo festîvalê. Dîsan hikûmetê piştevaniya xwe diyar kir bo festîvalê ku bo me jî diyar bû ew gaziya çendîn sala me dikir ku me digotî yek ji girîngtirîn bûyerên huneriyên vê deverê ye bi rastî jî ev hate selmandin. Li 25 ê vê mehê biryara ragirtina Festîvala Duhok ya Nîvdewletî hate ragihandin ji aliyê Rêveberiya Rewşenbîrî û Hunerî ve li Duhokê. Vê yekê jî çendîn karvedanên mezin li dîvxwe de anîn û bo cihê wê yekê cardin ev vîstevala were encamdan û parêzgeha Duhok jî 60 sedê têçûya vê vîstevalê bi stoyê xwe ve girt ku salane 800 milyon dînar ji bo hatin terxankirin ji aliyê hikûmetê ve. Lê li par sala ev kojme bi nîvî bû bûne 400 milyon dînar û vê yekê jî Rêveberiya Rewşenbîrî û Hunerî li Duhokê qerdar kir. Bi qerdarî û çendîn givaştinan û bi her awayekê be Duhokê divê filme Vîstavala Duhokê ya Nîvdewletî encam bide. Abdulsamet Rêkanî, NRT, Duhok.